Salih Muslim Hevserokê Parta Yeketiya Demokratî PYD di çavpêkeftinekî de di gel rojnama El Sefîr ya Lubnanî amaje bi wê çendê kiriye, ew projeyê Tirkiya divêt li bin navê sîbera aramiyê de bimezrînît, di binyat de dê bîte devereka dagîrkirî û dê bîte fakterê alozî û tundûtîjiyan li Sûriya bi giştî. Her wek rexne jî li Mesûd Barzanî Serokê Partiya Demokrata Kurdistanê girtin ji ber piştevaniya wî bo Tirkiya ku bi haletekê ne siruştî wesif kiriye û berûva jî îradeya gelê Kurd e. Muslim got jî Amerîka pêgehê xwe wek navbijîwan bi dumahî înaye, çunke bi baweriya wî zêdebarî piştevanîkirina Kurd, Amerîka hevpeymaniya xwe digel Enqere jî çespandiye. Hevserokê PYD got jî nerazîbûn li ser sîstemê fîdralî li Sûriya li ser astê nîvdewletî nîne, belku ev e take helwîstê hevbeşê welatên deverê ye ku li ser rêkkeftîne. Derbareyî dumahî guherînên Rojavayê Kurdistanê û çarenivîsê wê deverê Muslim got, Em nizanîn dê berev çi arasteyekî çît. Çunke ew rewşe girêdayî siyasetên Tirkiye ye. Tirkiye hemî amrazên berdest taqî diket da ku rewşa Rojavayê Kurdistanê û Sûriya jî bi temamî têk bidet. Got jî Tirkiye divêt devereke aram li dîvheza xwe dirust biket û ew grûpên di berjewendiya Enqere de li wêrê binecih biket û Demografiya wan deveran biguherît. Ew ên li bin destê DAIŞ tên, li wan deveran binecih biket û bi wê rêkê berdewamiyê bi xwînriştinê bidet li deverê. Lewra şerî bo berevaniyê li wê çendê dikeyn ku ev pîlana Tirkiya sernegirît. Derbarê piştevaniya Herêma Kurdistanê jî li ser pişikdariya Tirkiya li şerê Mûsil Salih Muslim got, Serkirdatiya Hewlêr serkirdatiya lokalî ye li Herêma Kurdistanê. Eger ne, hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Ev hikûmete her hemî nerazî ne li ser destêwerdanên Tirkiya. Parleman nerazî ye. Hizbên siyasî hemî nerazî ne. Tenê hizbek heye harîkare digel Tirkiya ku Parta Demokrata Kurdistanê ye. Nizanîn ew nihêniye çi ye. Anku eger wesa bît, tenê êk hizb digel Tirkiya ye. Ji bilî wan kesê dî harîkariya wan naketin, belku hemî îdane diken û bi dagîrkarî wesif diken. Lewra eger rast bêjîn, harîkariya take hizbekî nakete îradeya hemî gelê Kurd. Çunke hizbên dî hene û pişikdar in di hikûmetê û parlemanî de û hemî jî li dijî dagîrkariya Tirkiya ne. Lewra Enqere peywendiyên xwe digel take hizbekî kirîne delîve bo bicihînana meremên xwe li deverê.